Temaşevan û bîneranê Podcasta bi Kurdî careke dî hûn bi xêr hatin û xelekeke nû ji vê podcastê. Îro mêvana podcastê birêz Doktora Mîdya Mehmûd a. Mîdya Mehmûd weka ji bilî karê wê yê dermansaziyê ew bi xwe nivîskar e û Çalakvaneke sivîl e jî û yanî siyasetê jî dişopênî lê karê siyasî nake. Weke kesayetiyeke serbixwe ye. Tu bi xêr hatî birêz Doktora Mîdya. Sax be, spasiya te dikim te ev derfet da min ji bo ku ez nirîna xwe pêş xelkê bikim û ez hêvîdar im ke em demek mifa wê hebe em bi hev re derbas bikin û gelek silavê min ji temaşevanê kanala te re jî. Ser çava spas ji bo te jî got tevlî vê podcastê bûyî. Bi rastî îro mijareke gelekî germ heye li Rojavayê Kurdistanê taybet li Qamişlo û hin deverê dî jî û tu bi xwe weke çalakvaneke sivîl yanî tu gelekî aktîvî jî di vê warî de xwepêşandanên îro roja deha bû ji xwepêşandana ku xelk derdikevin ji bo bihabûna zêde ku vê dawiyê çêbûya mazot û benzînê û nirxên hemû kelûpela pê re bilind bû û di ber re şewat hebûn, di ber re yanî rewşeke gelekî zehmet bû kehreba av ev hemû yanî. Min dixwest pêşî min zanîbana ev xwepêşandan yanî daxwaza sereke ya xwepêşandana çi ye? Bi rastî yanî gelek xelk nerînê wan siyasî ê polîtîk cida ne, bi hev re kom bûne ji bo sedemekê yanî daxwaza gişa yek daxwaza sereke ev e ku rewşa û rewşa jiyana xelkê bilindtir bibe. Mixabin piştî rejîma Beşar El Esed ket, xelk gelek hêviyê wan hebûn ku guhertin li devera me çêbibin, jiyan xweştir bibe. Lê mixabin gelekî rewş xerabtir bû, nerxê nerxê hemû tiştî bilind bûye. Kehreba a dewletê Gelek taxa li Qamişlo hîn heta ana tune ye, av qut dibe. Yanî rewşa xedemî gelkî gelkî zirar e. Fe xelk gelekî nerazîbûna xwe didin xuyanî wilo piştegalî li şara, di civata de. Lê divî bû ev xwepêşandan pêdiviya wa gelkî gelkî zor bû yanî giring e yanî gerek xelk derkevin lê mixabin ev hejmar ne wilo gelek e yanî ez wilo em wek em em lêkolîn dikin em dixwînin çima ti kes Yani gelek heme nefsa va daxwazê wa ye. Daxwazê çarha Qamişlo gişî ye. Daxwazê sivîlê Qamişlo gişan e. Bes çima dernakevin ez dibêjim ev ji ber xelk bêhêvîn in. Yani wek li gor li gor nerîna te ino ev kes bêhêvî ne yani bes ew kî bi xwe le yani ê ku destpêkê derketin kî ne yani kesên serbixwe ne yan jî Ti rêxistin ê sivîl pey hene, hin endamên partiya jî di nav wa de hene yanî. Henin endamê meclisê serbixwe henin, rewşenbîr henin, kesin henin ji partiya şoî te dît êwa ew wek mebdaa partiyê wan û bi perîş Hejara rû perîşana vekinin a û yanî ji ber ji yek ji hêmin yanî ji wek şiarê vê vê xwepêşandinê ew ban dikin dibê wekeviya civakî el edale el îctîmaîye û êwa ev tiştek pê ban dikin. Lê ême ez xwe ez çima derketim dema min dî Çend. Meqtayê Reels ew êk nexweş ket celta pêr çêbû yek mamoste derket rastî gelekî gelekî cê xemgîniyê bû dema wî dî û ez rabû roja din got vê yanî gerek xelk giş derkevin yanî bes e bes e ev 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 bêdengiya hanê rastî tişkî ne baş e. Zane nû kesin me kes me naxise. Em em bê bê meselan ev nerxê em pê re gelekî bilind kirin. Dê jêr bê çima wê bê em nizanim ez jî karker im. Yanî hemû tiştî dikin û wek dibêjin tu pişt perdar bin wera sitar pişt perdê re tê ka pêşker bêje tu nizane problem ev e got nizane tê berê xwe bide kî. Yani tê bide kê tê tê daxwazê xwe bike. Ji bo wilo ev xwepêşandan gelek gelek pêdiviya wa heye. Xasatan ana vê demê. Niha hûn weke avê kesê ku derdikevin. Te dît ez dibînim gelek lafîte bi erebî têne nivîsandin bêhtir bêhtirê wana girêdayîna pêdiviyên jiyanê jiyana rojana. Weke xwepêşindan hûn berê xwe didine kê yanî berê we hûn didine desthilata Şamê yan jî rêveberiya xweser te dît rêveberiya xweser hinekî ev emeliya tevlîbûnê îndîma çêdikê Hin rêveberî heye yanî berê we li kê ye yanî ji bo ê ku li we guhdarî bike kî ye? Bi rastî ew ew cidan êk derdikevin. Yanî hin ji wa gişî berpirsyarê yê gişî dixin stê hikûmeta demkî a Şamê û hinek ji wa jî dibêne ê berpirsyarê yekem Rêveberiya Xweser e. Ji ber ew hîn heta heta ana ev ev tevhevî û îndîmaç hîn çênebûye. Em li vir in û em dibînin. Yanî dema ku metar naşixule, mehkeme naşixule, qapî venebûye, Jiyan wek berê tiştik nehatî guhertin ji xeynî ku hinek xort dibin eskeriyê leşkeriyê mixabin Em Kurd di dîrokê de carkê min got min got giş giş ev ev sedem giş Xenophon e ev feylesûfê Îgrîqî wextê got got li kardox muqatilin şerisin û û xelk giş îca çavê me ye vednerin wek menbeyekê ji ciyûşa re û ji ji yanî divê Çareserîk bê danîn, çareserî neyê danîn. Rast e ana ev xwepêşandan gelkî yanî esera wa û çûçikin bes wek kuret selc wek bi erebî dibêjin wê wê zêde bibe wilo nasekine. Yanî divê daxwazê xelkê min erin. Sîwan ê me ez bêtir dixim stê rêveberiya xweser bi rastî ji ber ew ana li vir e. Ew ew gerek wilo li miletê xwe neke. Wextê me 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 îtîbar dike me dihesibîn em ê wê ne gerek wilo neke. Yani teedak mezin li xelkê hatiye. Ana gelek xelk dixwazin derkevin ji derve heta ana perê gelek didin ji bo ku derkevin. Hûn çawa hûn ê karibin yani niha îro xuya nav nav va xwepêşandera de jî cudabûn heye. Hinek berê xwe didine Şamê hinek jî berê xwe didine rêveberiyê. Ango gotina te yanî her du alî berpirsiyar in yanî ji ber ew wê deverê birêve dibin lê hûn karin çawa bi şêweyekî xurt hûn ê karibin dengê xwe bigihine van aliyên pêwendîdar. Belê. Kerem ke. Hinekî dengê te çû. Yani em dibînim Berpirsyarê yekem rêveberiya xweser e. Berpirsyarê yekem rêveberiya xweser e û duyem hikûmeta demkî a Şamê ye. Ji ber ew hikûmeta Sûrî gişî yanî ew jî berpirsyarê li ber va kesên li Sûrî li kwî de bin. Yanî xelkê belkî te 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 çopand gelek wek interview çêkirin, muqabelat xelkê kişa ku em dixwazin, em dixwazin em întîbac bibin. Em dixwazin dezgehê dewletê bên. Em dixwazin divê ew jî bi karûbarê me re be. Yanî kî be çênabû lo. Yanî kehrebe heye. Çima kehrebê nadin me? Taban ev mesele mesele kehrebê û avê ev kevn in. Yanî dema ku ku sed tişrîn û 100 tebqa destê rêveberiya xwe de bû me av dikirî havîn. Yani tiştek nehatiye guhertin. Yani ti cudabûn çênebû ji piştî ku ev rêveberî yani piştî pêvajoya îndîmacê dest pê kiriye. Dest pê nekiriye في الواقع. Kulo yani formal yani bes Weke xwe ye yani. Dibînim. Hinekî dibê na, her kes hinek dibê na û dest pê kirî û bes ez êm nerîna me اندماج على أرض الواقع yani tune û divê rêveberiya xweser bi erkê xwe rabe û xedemata ma yani ew xwe ferz kir wek hikûmetkê hikûmet wextê kehrebê û avê neqedimînî yani tiştekî nemaqûl pere zêde distîn û nade. طيب xelk dibê bidin em ê pera zêdetir bidin ma wê çi bikin ew yani tişkî têkar berê xwe bidike tu nizan. Erê di vir de hinekî yani ji bo karê we yani bêhtir sûd jê hebe yani yani îro xuya dike û yani niha îro ragihandina rêveberiyê gelek ji yani serkirdeyên rêveberiya xweser jî dibêjin em piştevaniya va daxwaza dikin yani weke ku berê xwe didine Şamê dikine gunhê Şamê de yani hûn yani çi rê hene ku hûn karin bihêlin bêhtir dengê we bigihê yani vê derketina biçûk yani wilo ew dengvedan gelekî kêm e ez baweriya min de. Çawa Rast min jî pêşniyar da hinek wilo li gor min fêm kir ev in ê serekatiya vê çalakiyê dikin va xwepêşandana min got wilo nabe min got divê hûn wek xita bê heye hûn yani ew xwe her divê em kar bikin ji bo ev rewşa xerab ser milletê me here bes ev xwepêşandan heke bi vî rîtmê ha bi vê hejmarê ti sûda wa tune ye ji bo wilo divê min got meselen bifikirin herin dewairê ê rêveberiyê û wek name ji ba ev ê derdikevin xwepêşandana namakê bişînin ji wa re. Yani divê em birên em bibînin û a didwa jî divê menşûra bişînin ji xelkê re bavêjin bê werin bi re yani hinek zanim tirsin ya gerek netirsin ji ber ev li gor heta ana heta vê demê metalibin daxwazin normal in av û kehrebe û Erê rast e hûn dawa tu guhertina rejîma nakin yani ew daxwazê we daxwazê kehreba av nan bihabûn evna tiştina normal in yani di vir de min dixwest pirseke dî kirbane te dît te got hinek endamên partiya jî ama hazir dibin li wir. Di vir de çima îro partiyên Kurdî ne serkêşiya va xwepêşandana nakin xwe li ber siha we kesên sivîl xwe li ber siha we pal didin û li hêviya yani gereke yani van partiya bi hezara hevalê xwe derxistibane û xelk derxistiba ji bo ev yani pêdiviyê jiyanê sereke ne yani wextî av û kehreba û tişt nebin ev tiştê sereke yani ka mabûna va partiya ji bo çi ye? Çawa vê dibînî? Du nerîn hen du وجهة نظر hen du nerîn yek jê tirsin ji rêveberiya xweser meselen ji ber ji endamê xwe gotin û nûla derkevin derkevin wek serbixwe bes êman biryarê nadin we û a didwa jî yani ev mixabin Kurda me pragmatî xelet fêm kirî me pragmatî fêm kiriye partiyên Kurda ne Kurda em çilo em muhafazê wek Machiavelli pragmatiya wek Machiavelli ser kursiyê xwe bikin em çilo em yani naxwazin ana îro. Êg xelk hima li mekasiba digerin ka ez ê çilo fêde bikim. Ê derkev muzaherê feqîra re wê hem rêveberiyê jî aciz bike û hem rejîmê jî û partî ana di meereka çilo kursîkî li vir ew li vir ji xwe re qezenc bikin. Ez wilo yanî ê wilo be yanî te yanî sedemê hebûna partiya namêne yanî partî çê dibin ji bo karibin ew tiştê ku daxwazê dibêjin em nûnerê vî miletî ne. Îro min li ser ragihandinê hevpeyvînek yekî ew jî ji aliyê encûmenê bû digot yanî zêdeyî serê 60% heva cada kurdî bi me re ye. Got herê cem aliyê rêveberiyê wê bê ew ê bê serê 190 bi me re ye. Ka ev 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 nûnertiya wa me val cadê niha hûn derdikevin hûn hemû 50 kes dernakevin. Bere 100 200 kes bê yanî. Yani mabûna va partiyan ha heye pêwîstî heye derûrî ye wela yani mabûna wa nan nema lazim e di vê haletê de? Yani ez te bêjim yani ana ke ke encumana Kurdî ene kesê yani xelk pê re bûn destpêka wextê çêbû hat damzirandin Kurd gelek şer'a Kurdî pê re bû Tevdem û ev û xelk nebû bûn bi rastî bêjim tev ew dibêjin bes vêta lêbû emr waqa û xelk ketin dezgehê we karker muzif bes bes eteba me rexnê me li encûmanê ne. Ti dibê ez mumessilê vî ez nûnerê vî gelê Kurd im li Rojava de ka kerem bik îro tişkî bik tişkî ji bo ev vay miletê te ji hinek ji birçîna dimirin yanî ne bes îro ev îsal 15 sal pîr bi şev serma yanî serma diricifin havînî difetisin zarok zarok çima kirî birçî razên û xwe wilo bêdeng dikin bi tiştna di daketin mixabin yani. Niha ew alîk ji wana dibêje no weke encûmen çend endamê wa wê çine encûmena gel yanî berleman yanî û alî ji alîkî dî ve êrê êrê veberiyê bi mijûl dibin bi bi tîfaqiya lihevkirina 29ê çila yan ya endîmacê. Ka di vir de daxwazê miletê Kurd li ku mayin û pirsgirêka Kurdî weke qediye li ku ma yanî. Va îro yanî daxwazeke biçûk e yan ha tu behs dike ya mesela pêdiviyên jiyanê nirxên biha û jiyana zehmet îro xwe nadine ber vî tiştî yanî. Nadin ber vî tiştî îtîrafê bi kesê serbixwe nakin. Yanî ez ê vê bêjim jî ser gihandinê. Ridwan Ziyadê hatibû Qamişlo ew jî hûn zanin yanî hinek belkî ne bi nerînê wî re ne bes nivîskarkî û bahesek lêkolîner hatibû wana da xwe dabûn hev û li hîwar li erebî li kurdî hevpeyvîna kurdî ji war gom got yanî hûn ji me re bêjin wê çi bibe ji we yanî bi rastî zêde dikin yanî dûra em nûnerê miletê kurd in wextek ji bo parlemanê ê xwe dibin yanî yanî millet nebêjin em bê em nûnerê xwe ne ê xwe şexsî û ne bes ne qewaecî bes qiyadat mixabin. Belê. Ê bi rastî yanî ev tabloyeke gelekî reş e yanî bi vî rengî yanî îro cudabûneke mezin heye navbera cada kurdî û van partiya de hemû yanî bêdûn istisna em bi erebî weke dibêjin. Yanî ev najî pirsekê tênê rojevê yanî siba ev siba ku desthilatdariyeke demokratî normal werê û hilbijartin çêbin ev kes nikarin nûnertiya vê gelî bikin. Yani ev vê şeweyê û vê vê struktura ha nikarin divê xwe bikarin. Yani zû de em dibêjin kî kî rexnê li wa bike wê wê ew sed rexna li wa bikin. Ez zanim pê yani çi dikin. Guhertin kê çêkin em ne dijî we ne ke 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 yani tiştek şexsî bilaks em dixwazin. Nû blokek Kurdî hebe em xwe pê serbilind bikin. Yanî hûn hemû dibe dibe demokratiyet piraniya partiya serokê wa dimînin îlelebed. Ma ka ka esasê şefafiyet tune esasê esasiyatê demokratiyê şefafiye wal muhasebe. Yanî Kurd giş şefafiyet tune. Ana li vê dekê xasatan Rêveberiya Xweser ka bitrol ka tu çi dikijê ka av ka ji miletê xwe re bê ka mîzaniya xwe ka yanî ka demokratiyet yanî ev gerek kesê demokrat li alemê mehkema rakin dê va ehzaba navê xwe dikin demokratî û demokratiyet me tê şewandin. Niha vê li gor yanî li gor va tiştê ku çê dibin ev tabloya reş tu çawa dibînê pêşeroj yan misteqbelê vê hîraka wa misteqbelê pirsgirêka pêşeroja pirsgirêka kurdî tu çawa dibînê? Xwedê ez yanî ez pêşeroja devera me ez gelkî xweşik dibînim û ez gelkî yanî hêviyê me hene ku wê jiyan xweş bibe bes ev nerîna min e belkî hinek neecibînin ez ti pêşerojek ev Tevgera siyasî kurdî wek xwe bibîne ji hemû aliya ez ti pêşerojê jêr nabînim wê yanî ya bela xwe rast bikin xwe texyîrkê çêkin bi niyeta xwe de li dora li guh bidin miletê xwe li wa bibihîzin min rindaxwazê wa çi ye. Ew bêjin yanî bêjin em wilo dikin em va em çûn wê bê em çûn îctîmaê niza kwî de vegerin ji me re nizanim nizanin bêjin wê derkevin ser televîzyonê klîşak hefz kirinin bêjin ka we çi got we çi xwest we çi bela nêzîkî milet bin bela milet zanibe bê hûn çi dikin bîma inu hûn dibêjin em mumessil in em mumessilê vî miletê Rojava. Belê. Niha li gor vê tabloya ha yanî li gor tiştê pêşbîniyên yanî te yanî îro ev desthilatdara Şamê jî yanî weke li gor bingeha wê eqîda wê fiqhî yanî şirîk yanî hevpara qebûl nake yanî. Tu çawa dibînê ino ev kavê karibê îro ev desthilatdar Sûriyakê welatekî avakê ku her kes bibê Yani bibe xwediyê vî welatî ev imkanî derfet heye li gor tebîeta yanî xwezayiya vê rejîmê. Bi Xwedê ew jî ez dibînim xwe diguherin yanî ne wek tesewira gilcem me çêdibû xelk bi tirs bûn digotin qaîdê wê şerpa bi zorê li xelkê bikin wê serê xelkê jê bikin yanî êk çûne Şamê ev tişt tune. Bes bi rastî piçkî muşareke siyasî ye kêm li cem. Ev jî xebatek siyasî jêr divê û yanî ew jî divê yanî tiştin jê jî tên xwestin ji rêveberiya demkî li Şamê û xelkê li miletê Sûrî giş Şamina re ne bes Bêtir ê dora xwe kirine xistine menasiba de û mesûl gerek teşarukî zêdetir be. Belê. Di vir de yanî niha îro belê niha di vir de yanî îro tesîra mujtema duwelî heye li vê rêvebe tirs tune ye bi rastî. Yanî em dibînin xelk çûne Helebê gotine Yani heta cê meşrûbê jî hen xelk dirin vedixwin û yanî ne wek tesewurata yû bi rastî ji vî alî û ne wek tiştêk metirsiyê li cem me hebû. Erê ew desthilatdar yanî niha di qonaxeke veguhêz de ye întîqalî ye yanî 5 sal pê re ne dixwaze yanî desthilatdariya xurt bike pey re êdî derfetayê çê bê bêhtir dixwaze weke ku tê xuyakirin welatên derve razî bike. Li gor nerîna te yanî derbasbûna Kurda bi vî şêweya ne weke ne li gor taybetmendiya Kurdî û hejmara Kurdî di encûmena gel de di perleman de wê karibê tiştekî bike di hundir wê vê encûmena gel de ku. 70 kursî berê wê Ehmed Şera wa destnîşan bike û ew ê dî jî berê wî bi xwe destnîşan kirine. Gelo wê karibin ti rolê rabin, ti mafê Kurda bibine wê dê berleman yanî? Xwedê ez fikirim perleman yanî wê ti rola wê tune be ana divê di vê demê de ev dema merhela demkî ji ber hilbijartin ne wilo derfetek wilo rehet û demokratî çêbûn em giş zanin bêtir tayînat bû. Ca cara bê belkî çêtir be. Wextê kesê bi rastî hatine hilbijartin ji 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 xelkê belkî karibin rolê bilîzin û ji bo hejmara Kurda bi rastî kêm e. Ev cê cê mixabiniyê ye. Belê. Min dixwest yanî pirsa dawî tu çawa dibînî ev Ev çalakiyên wa ev xwepêşandan tu dibê wê berdewam bikin û tu çi şîretê te ya pêşneyar weke îqtîrahatê te hene ji bo ku dengê we bêhtir bê bihîstin yanî bigihê cihê xwedî biryar yanî cihê merakiz li qerar yanî. Belê gerek ew bibe wek wek hîrakek tenzîmek û gelek xelk têkevin nav de bihawilînin. Yanî ana kes xwe nêzîk nake bes bela bigerin hinek çalak nav wa de hene ki zêde bikin tenewua bêtir hebe meselen kesin Siryan bînin kesin Ereb bînin nav xwe. Cara talî em derketin ê motora evê delivery derketibûn û divê çalakiyê wan mutenewwa bin ne tenê meş. Yanî fealiyata bikin, herin xarata, uslûbkî yanî ji xelkê re yanî wek ji wan re bêjin bê ew çi nin û çi dixwazin û daxwazê wan çi nin û menşûr jî wek min got menaşîra bela bikin, xelkê dawe bikin ji bo war derkevin. Yanî nerîneta wê ev xwepêşandan berdewam bin yanî. Xwedê belkî ev yanî rêveberiya xweser tişt tiştkî besît bike û bisekine. Yanî nirxê meselan mazotê piçikî daxe tişkî wilo. Belê. Yanî hinek yanî ev nerîn heye di nav va xwepêşandana de ku no bêne razîkirin yanî. Ez nizanim ev nerîna min ez wilo dibêjim. Belê. Belê. Baş e. Dawî saeta te gelekî xweş Doktor Emîdya ji bo vê tevlîbûna te û van nerînên te û hêvî dikim ku yanî ev xwepêşandanên we yanî encamên we hebin yanî dengê we bigihê hemû deverên cihê beryarê yanî bi taybet ji ber ku ev daxwazên jiyanê ne yanî. Kehreba û av û mazot û ev tiştê sereke ne yanî gereke bêhtir kes piştevaniya xwepêşandana bikin û bi taybet partî jî yanî bibine hevpar bi were serkêşiyê bikin. Ez gelekî spasiya te dikim û saeta te xweş. Spas temaşevanên hêja ji bo guhdarbûna we vê xeleka taybet ji bo van xwepêşandanên dawî li Qamişlo û heta xelekeke nî nû bimên di xêr û xweşiyê de û saeta we xweş.